Xatûn. Di welatê min de şemsa her tişt ji bo şemsa dibe, her tişt bi destê şemsa dibe. Ku şemsa okê neke, ne zarok ji diyên xwe re çêdibin û ne şehîd bin axir. Di gundê me de tenê şemsa axa û muxtar e. Bi navê parastinê şemsa xelkê dagirker dike, bi navê zaroktiyê şemsa zarokan dikuje, bi navê evînê şemsa kîna xwe vala dike, di navbera gotin û pêkanînên sîstema şemsa de erd û ezman e. Li vê çolê şemsa devbixwîn geh hirça û geh keftar e. Bi hezaran şemsa, her bajarek û şemsa, her gundek û şemsa, her komîtek û şemsa, her cenazekek û şemsa, her dawetek, her nefesek ku tê standin di sifra me de şemsa geh ku pişka û geh jî me. Şemsa fermandar e, şemsa siyasetmedar e, Şemsa destûra, parêzera, qadiya, cemawera, paşla şemsa dadgeha, Xwedê ji diya wî distîna yê ku nekeve binê şemsa. Ji ber wilo gotina şemsa li ser serê xelkê şûr û qamçî û dar e. Bi navê ziman şemsa zanist kuşt. Bi navê şoreşê şemsa bêrîka xelkê tevnişt. Bi navê guhertinên demografî Şemsa kesek di welat de nehişt. Şemsa ji tenûra me nan dixwe. Ji zeviyên me genim dixwe. Ji kaniyên me avê vedixwe. Ku sifriya me ne bi dilê Şemsa bê, pê lê dike yan jî pehniya xwe lê dixe. Di mala me de dengê xwe li me bilind dike. Zorzora Şemsa wek kundekî, wek torîkekî li ser têlên elektrîka qutbûyî di tariyê de Şemsa dixwîne wek gundekî. Xema Şemsa ne tiştek e. Hesaba ji kesî nake, hurmeta tiştekî nake. Ol bin pê kir, êl bin pê kir, yasa bin pê kir û Şemsa bibê wê Xwedê jî bin pê dike. Bin pê dike û her bin pê dike. Leşkerên wê digerin, ji dêva wê difikirin, raporan dinivîsin, bendan kontrol dikin, malan kontrol dikin, bêrîkan, dilan, mejiyan, nerînan, nefesan û xirxira xewa me. Kes ji şemsa nafilite. Rev ji şemsa nîne. Hevalên şemsa jê ditirsin. Gundiyên wê, miletê wê penaber jê ditirsin. Singên kona jê ditirsin. Mirî jê ditirsin. Şehîd li benda mohra wê ne ku herin cihê. Keçikên welatê Şemsa ku Şemsa li serê govendê xwe nehejîna, bejna xwe ya delal negerîna, wê bêmirad hebe. Ax, ax ji derdê Şemsa! Ez qurbana wî bim yê ku mir û Şemsa nedît. Xwedê bi me saxan re be. Xwedê li me were rehmê. Ka sibe leşkerên Şemsa wê bi çi pencerê re êrîşî me bikin. Welatê min xwelî li te ba, xwelî li me ba ku Şemsa te bi rê ve diba.